Zêdetirî 1500 parçên kevnar li vî cihî li bajarê Duhokê kom kirîne bi kojmê pitirî nîv milyon dolarên Emrîkî lê xerc kirîne û heta kirîn û ji welatên derve gehandîne Herêma Kurdistanê. Arezûya vî gencî bi tenê komkirina evan parçên kevnar e û mêjoya gelek ji welatên Ewropa tê de hene ji ber ku zorbey evan parçan li Berîtanya û li hindek welatên Ewropî kirîne. Eva henê eve êk ji sênikêt îngilîzî ye. Temenê vê sênikê teqrîben zivrîtin bo berî 240 sala. Gelek gelek ya kevn e. Ey çendîn kamîrê cora û cor. Yêt gelekê dikevin me yêt heyn eve yêt salêt bîstan e û sîhan e. Ev corek kamîrêt hene. Eve gelek gelek dikevinin. Ev kamîre eşên bêjim li kelûperêt entîkê dikevnê dikevnin. Êk ji wan av eve tayper e. Ev taypera hene eve jî zivrîte eve jî wê bo berî herba elemî ya êkê. Mêjûya wê ya sala 1914 ye. Ev mekîna hene 1770 ye. Serbest Tahir ev cihe li ser hisaba xwe vekiriye bi tenê xelk bihên lê binêrin û çawa mirovan beriya 200 salan jiyan dikir û şaristanî li hindek welatan li çi astekî de bû. Ev kelûperêt hene ne bes yê devera me ne, eşên bêjim yê çendîn welatê cîhanî ne. Me merem ji komkirina va kelûperan eve ye ku em bişên xelkekî fêlî komkirina kelûperêt entîk bikeyn, yêt kevnar bikeyn. Kamîreyek min dît, ez gelek pê ve mucib bûm. Min piyano dît, geleka can bû, tiştekî xerîb gelek. Û Ez pê mucib bûm gelek bi rastî tiştî wî, bi dîkorî wî, bi şolî wî tiştekî xerîb e. Heyda tiştekî wisa bînîn wekî va sînemaya tiştê kevin me li Iraqê nebû. Hema me li filmê Taytanîkê dîtî, me li filmê Şalî Şapoyê dîtî, me li Helebel Aleminiyê dîtî. Tiştê wisa mirada me bû em bibînîn. Parça here balkêş li evî cihî piyanoya Mala Şaha Brîtanya ye ku ji layê kompaniyeka taybet ve tête dirustkirin û beriya zêdetirî 150 salan wek diyarî ji layê malbata Şahê Brîtanya ve ji bo jinekê hatibû pêşkêşkirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.